Bi xêr hatî bo navenda me ya pêşwaziyê. Tu dê li vê rê jî heta biryara we ya daxwaza mafê rûniştinê derdikeve. Normal e ku tu hez bikey hemî tişt nû ye. Ez ji te re her tiştê pêwîst şilove bikim derbarê maf û peyrewên te wek zarok û ka çawa navend hatiye rêkxistin da ku ji bo her kesî ewle be. Li Ewropayê her kesê di bin 18 saliyê de be zarok e. Mafên hemî zarokan wekî hev in. Ferq nake ji ku derê hatibe yan çi bi serî hatibe. Zarok divê werin parastin. Wê te cihekê parastî hebe ji bo nivisînê, cilên paqij û kerestên paqijiyê. Li dîf wan yasayên ew welatê tu lê dê xwarinê wergirî yan pareyan ji bo kirîna xwarinê. Doktor an perestar dibe te pişkinîn bike ger te alîkarî bivit dema tu digehî. Demê nesax bê dikarî seredana wan bikî. Te mafê çûna debistanê heye û beşdariya çalakiyan bo pêşvebirina te. Xweşiyê biben lê bixwînin û li debistanê amade bin. Heye ku xemgîn yan bi hirs bibî yan bitirsî yan bi zehmet karibî razî, lê hûn dikarin her tim bi karmendên ku li vir dişuxilin re biaxivin. Karmendên civakî ji bo pêwîstiyên we yên din hazir in. Hûn dikarin wergêrekî bixwazin da ku hûn bi zimanê xwe biaxivin. Heke hûn bê dew û bav hatibin, mafê we heye ku hûn xwediyê serperiştiyarekî bin. Ev kes wê pêwîstiyên we bîne ziman, piştrast bibe ku kesek li we guhdarî dike û alîkariya desthilatdaran bike da ku ew zanibin ka tiştê herî baş ji bo we çi ye. Em ji vê yekê re berjewendiyên herî baş ên zarokî dibêjîn. Li gorî temen û pêwîstiyê te heye ku baştir be ku tu herî navendeke taybet a zarokan. Em di heman demî de dikarîn alîkariya te bikin da ku hûn xwe bigihînin malbata xwe. Em gelek kes li vir dijîn û dixebitîn. Gava ku em heman rênmayiyan bişopînîn, em ê hemî ewledar bîn. Dilbirehm bin û bi hev neçin. Guh bidin paqijiya navendê. Tenê di navbera saetên hatine diyarîkirin de ji navendê derkevin. Bi karmendên navendê re hevkar bin. Li hundir cixarê nekêşin. Araqê an tilyakê bi kar neynin. Ji bîr nekin heke hûn pê li rênmayiyan bikin hûn ê bên sizakirin. Ewlehiya we berî her tiştî ye li cem me. Em li virîn ji bo alîkarîkirina te û parastina te. Netirse, biaxive û pirsan bike.